Ev kongir kongreyê me yê çaremîn ê Rabta Muhendisîn Ziraîyên Kurd Qamişlo, Komela Endezyarê Werzerê Kurd Qamişlo. Ev du sal derbas bû li ser kongreyê me yê siyemîn. Ana ev kongre me li dar xist ji bo em komelak nih derxînin ji vî mutemerê vî kongreyê hanê û ana ka piştî me mêvanê xwe wedandin em ê kongreyê xwe li dar xînin û em ê xwe pê bînin û alwisa. Îtîbar divê munezemeke musteqil ya zîraî dikarê civaka sivîl de dişixule. Mebadê wê amene sê ne û erkê wê jî şixulê 13 ye. Yek ji wan dîfa ser hiqûq yê endezyarê yê endam muntesib ji me re. Ya duwa tetwîr û qudratê karê muhendisê zîraî yê dişixulê di aliyê zîraetê de em wa pêş xin. Çi aliyê muhadera bitene sîmînara eda dikê va tiştê wilo. Mutabaa ew kar yanî em karkara re bikin em herin cem cotyara li aliyê erdê biçolin. Umûrê madî hene bi kesê munezematê civaka sivîl re. Komela Endezyanên Werzên Kurd li Qamşo sazîka ji saziyê civaka sivîl taban ev çêbûwa ev komela hanê ji bo xizmeta Endezyanên Werzên Kurd û ji bo xizmeta cotyara û ji bo çi rêka umûrne ilmî zîraî beht gotî alîkar bin ji endezyarana û cotyarana.